Îro pêşemê roja sisiyan e ji rojiya Remezana pîroz. Gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê û li her deverên lê dimînin rojiya xwe digirin. Kameraya Rêbaz News jî li kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê a ser bi Duhokê ve ji nêzîk ve seqayên Remezana pîroz li ba penaberên Rojavayê Kurdistanê şopand. يلا تمر هدي وسوس، تمر هدي وسوس، طبيعي، تمر هدي وسوس. Înşallah her sal kêf û xweşî li ser me derbas be ser hemiya û înşallah mirov wek îro em li welatê xwe jî bin, em li vê Remezana xwe pîroz bikin, vê Îd û Îrafat û hemû tiştê xwe. Înşallah em li vir li hemû derê li hevdû pîroz bikin û li hemû seroka û li hemû daxwaziya xelkê giş înşallah bê cî û em li welatê xwe jî bin û ev jî welatê me yê bes dibikine ke mero li welatê xwe hîn xweştir bibû û înşallah bi izna Xwedê. Peyva Remezan pîroziya cimê Misliman û Kurdê me yê Rojava hemiye ke û Kurdê vê derê yê alemê hemiye û ev çend sal e min vê Kurdistanê ev teqrîben 2013 heta min Kurdistanê ne heta niha heşt salê me ne ez hem Kurdistanê. Înşallah ev Remezanê were em hemî welatê xwe bin cîhan kin û îdê xwe dê pîroz kin û dê û serkeftin ji Kurdan re. Em vê roja Remezanê pîroz kin ji misilman hemû misilmanan re û Kurdan re cîhanê. Înşallah roja were em ê Kurdistana Sûrî. Cejna Remezana pîroz li hemî Kurdistanê pîroz dikim û taybetî li xelkê Rojavayê Kurdistan pîroz dikim. Înşallah Remezaneke xêr û xweşî bê û bereket bê. Hêvî ji Rebbil Alemîn dikim ku hemî dua û limêj û rojî û vê ve xelka qebûl bike. Rastî Qusê Remezanê li vê dê jî her nêzîkî Rojavayê Kurdistanê ne. Em hêvî dikin înşallah ev Remezanê bê li Rojavayê Kurdistanê û rastî mirov nav kes û karê xwe de û xelkê xwe de geştir e, mirov bêhtir hestê mirov xweşiyê bêhtir e. Di qosna Ramazanê hene li wê dê rastî xweştir in jê vê dê baştir in nizanim ez dihesim yanî Ramazaneke gelekî xweş e rastî li wê dê. Hem gelek corê dixwarinê jî li wê rê çêdikin belkî li vê rê belkî çênakin ji ber taybetîke xas ji ber ino em kewn em penaber in li vê re dê çekî zehmetî bêhtir heye.